Li Dêr Hafrê di navbera Qesedê û çekdarên hikûmeta veguhêza Sûriyê şer derket. Qesedê eşkere kir ku du dronên çekdaran êrîşî xaleke wan kirine lê tu zirar negihîştiye şervanên wan. Qesedê da zanîn ku wan jî bersiva çekdaran dane û gelek ji wan birîndar kirine. Qesedê heman demê ev yek anî ziman ew ê bersiva êrîşan bidin û nehêlin ku tu kes hewl bide derbê li aramiya herêmê bixe. Navenda Ragihandina Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê li ser mijarê daxuyanî de Qesedê da zanîn ku çekdarên hikûmeta veguhêz a li Sûriyê bi du dronan êrîşî xaleke wan li Dêr Hafrê kirine. Qesedê eşkere kir ku di êrîşa bi dronan de tu zirar bi şervanên wan nehatine. Şervanên Qesedê di çarçoveya parastina rewa bi dijwarî bersiva çekdaran dan û gelek ji wan birîndar bûne. Dawiyê Qesedê eşkere kir ku ew ê bi tundî bersiva êrîşan bidin û rê nedin ku tu kes derbê li aramiya herêmê bixe.